Dersa me Şerha Mînhacê Mehellî behsa kefaretê qetlê dike. Belê. Zariyê Zariyê Efendiya guna hevalê Efendî kefaretê qetlê li wan dikeve ka çawa ye hê bêje. Belê. Divê yecîbû bil qetlî kefaret. Wacib e bi qetlê kefaretê qetlê wacib dibe. Yanî kê kî bi qetlê bike. Amin. Tamam. He? Di hinka da tecîbû ye, di hinka da yecîbû ye. Yanî Yecîbû. Di nusxeka min de tecîbû ye, di nusxekî de yecîbû ye. Belê. Dibe her du jî dibe. Tişkî nabe. Yecîbû be jî dibe, tecîbû be jî dibe. Çimkî fesil di navbeyna fi'lê û failê de çêbûye, ew ya dikeve dewsa tayê jî. Tamam. Emden çi qetla emd be, bi qetlî berdêkê bi aletê ku qetl pê çêdibe berdê bikuje. Ew xetayen qetla xetayê be bavê nêçîrê çûn însankî ket. De wacib e kefaretun, kefaretê qetlê wacib e. Qalallahu Teala Xaliqê Alim di Quranê Kerîm de Ve men qetele mu'minen xata'en fetehrîru reqebetin Ê ku mu'minekî bi yanlişî bikuje bira azad bike reqebetîn azakirina stîkî yanî kolekî bira azad bike. Tabî ev ya ji ber heqê Xwedê ve ye azakirin. Çimkî muxalefeta emrê Xwedê dike. Ve in kana el-qatilu sabiyyen ve mecnûnen fetecibu fî malihima feye'tiqul weliyyu minhu. Eger ku qatil sebî be we ya qatil dîn be, wacib e di malê wan de pê kolekî bistînin, feye'tiqul weliyyu minhu, welî etq bike ji malê wan ji ber sebiyê û ji ber mecnûniyê. Ve ebden. Ve in kanel qatilu sabiyyen ve mecnûnen ve ebden be yanî ebd be jî zemalê wî tune ye ew ê çi bike? Ew ê jî feyukeffiru bissewmî ey bi rojî kefaretê kefaretê xwe bi rojî bigire. Yanî du meh li ser hev rojî bigire. Ve zimmiyen Zimmî be jî qatil dîsa wê çi bike we tekfîr û nikara roj jî bigire tekfîra wî bil itqî çawa kî kafir be zimmî be ebdê xeyr muslim li balê tune ne çimkî teseluta wî li ser musilmanê nabe ey wê gavê çi bike we tekfîr û bil itqî bi en Yuslime abdehu feyatîqehu. Ebdê xwe musilman bike û wî azad bike. Yanî ebdê xwe bike musilman û bêje azad ji ber kefaretê qetla min. Ve amiden qatil qasidlî be ve muxtîen yanlişî be jî dîsa ew ê kefaret bide. Tabî gava ku qisasiyet qisasiyet çê nebe ne wisa Seyda? He? Ku amîden emden be emden qisasiyet heye. Ku qisasiyet tune be. Pekî qisasiyet hebe jî di vê qisasiyetê de karibe ebdekî azad bike. Erê. Ve muxtiyen. Amîden ve muxtiyen. Çi emden be, ara. Û çi xetayê, qatil emden, çi emd be û çi jî xeta be, ew ê kefaretê xwe bide. Çimkî hedîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam wisa dibêje. Ke mutewessitîn bi cînayetî şibhî emdî. Ve muxtiyen muxti ke mutewessitîn bi cînayetîn. Çi bi yani? Yekî ku mutewassit dibe wasite bi sebeb cinayetekî ku cinayet şibê amd e. Yanî amid û muxti jî weka viya ew ê kefaret bidin. Ew ê jî kefaret bidin. Yanî ev ê ku mutewassit e, mutewassit e yanî dibe wasîte yoxsa. Mutewasitê bi cinayetî şibî amd. Tamam. Yanî dibe wasîte bi cinayetekî ku ew cinayet şibê amd e. Ya amd ne şibê amd e. Tamam. Yanî alet ew jî bike ye. Tamam. Ve mutesebbiben ke mubaşirî. Mele. Ve mutesebbiben bi qetlî muslimîn ê ku dibe sebeb bi qetla muslimanan. Wekî van çikan dibêjin? Wekî van cehsûs mehsûs a wekî van ê ku tên xeber meber didin. Mele. Vana tev jî kefaret li wan dikeve. Û haya kesê jê tund Me sebebiyetê nîşan bide, sebebiyetê di kuştina muslimanekî de nîşan bidem ew e. Qediye çû. Belê. Yanî şikayet mikayet tê tê gotin, av vir de çû tê gotinê. Welhasil yanî sebebiyetkî jî çê bibe kefaret gerek. Belê. Çunkî Pêxember aleyhîsselatu wesselam divê gotinkî dahî bibe sebeb alet ji bo qetla musulmanê re, Xwediyê wê gotine roja qiyametê tê huzûra Xwedê serê nivîsandiya eniya wî a Yusuf min rehmetillahî aleyh. Ey tiştekî pir pir zêde gunahekî mezin e û miletê îro jî tê de ye yanî. Tê de ye. Ve mütesebbike mubaşirîn bi qetlî muslimîn bi qetla muslimanê welew kane welew kî ev qetil bi darê herbîn be. Bi en zenne kufrehu texmîn bike kafir e li kewnî ala zeyil kufarî te tîpa kafir e de ye cilê wan wisa zeyokê wan bayraqa wan li ser dilê wî ye yanî çî wan heye axir. Yanî va di vê durumê be jî dayî ew ê dîsa kefaret kî bide. Welew kane bi darî herbîn û welew ku bi darî herbê be jî bîne yekî bikuje ey we zimiyîn we cenînîn we ebdî nefsîhî û we nefsî. Zimmîkî bikuje, bi qetlî zimmîyî. Tamam. Weya cenînîn, sebîkî zikê diya xwe de hînkî li dêxe sebî bê kuştinê. Çima vana jî lê damanî, ma çimkî damaniyeta vana heye. We ebdî nefsî, Ebdê xwe bikuje, dîsa jî kefaret heye. We nefsî xwe bikuje, kefaret heye. Yanî viya bibêjim, ewanê ku qatilê nefsê bin, nefsa xwe bikujin. Wela çend hevê aîleya me çêbûn. Yanî mesela ez dikarim wan navê wan jî bibêjim, nas dikî ji xwe. Min got kî ji xwediyê wan re min top kir wan, min got law ji xwe re bigihêne hevdu, îzna hev bidin, çend heb bi xandî du meha bira rojiya wî temam bibe, hêna ji xwe re bi ye ji ber kefaretê qetla ku filan kes o xwe kuştiye, întîhar kiriye ji ber wî rojî bigire. Devana tev jî li heqî Llahî Teala, ji bo heqê Xwedê, we fî nefsîhî we çûn, ku ew xwe bikuje, kefaretî heye tune we şekî heye, kefaretî tune, çim ennehu la tecîbu leha kefaretun, kema la yecîbu, damana wî ne wacib e, kefaretî wî jî ne wacib e, hediya we jî heye. Belê belê. Me gotibû arakî berê derbas bû. Belê. Arakî berê derbas bû me got qatilê nefsê de wecekî ye ku kefaret lazim nake. Belê. Emraetin ve sabiyyin harbiyeynî. Yekekî weya sebîkî ku herbî bin. Ehlê darulherbê ne, kafir in, ne musulman in. Qetla wan çêbibe di ana zemanê herbê de, sewaşê de ye, di wî de kefaret tune ye. We baxîn we saelîn. Dewlet îslam e. Qanûn îslam e. Zulmê li kesê nake. Li qarşî derkeve, dewlet wî bikuje, kefaretê wî tune ye. Belê belê. Baxî ew ê were şixola Kîtabul Baxî ew ê di pey vê vê kitabê de ew were. Belê. Tabî dewlet îslam e heqê kesê winda nake. Dewleta îslam min be dewletekî Ez ji te fehm dikim ez sosyalîzm e. Enî tu tu hema here ez fehm dikim. Wesaîlîn. Komünîzm e demokrasî ye zatê ew dewlet qebûl nabe. Bi wî anêka qetla kesê bi vî awayî meşrû jî nabe. Belê. Wesaîlîn. Yanî sail ê ku hicûmî meriv dike. Ha. Belê. Ew çaxê me me ew çaxê meriv meriv def'a nefsa xwe dike. Müdaf'a nefsê ye. Müdaf'a nefsê ye. Di wî ya nika de jî kefaret lazim nake. Tamam. We muqtesil minhu yek jê qisasê. We muqtesil minhu ê ku qisasiyet jê tê ewlamîşkirinê. Belê. Em ê bavê yekî kuştiye Ya lawê wî kuştiye ve ya birî wî kuştiye ya de jî waris e. Warisê di nika jî musaade didin. Ev ya nika jî kefaretê ê ku bikuje kefaret dide. Belê. Ey la tecib el kefaretu bi qetli wahidin min el xemseti bi van pêncan. Îmraat sebîyê herbî, Baxiyê ku li qarşî dewleta îslamê radibe Belê. û ê ku qesa kuştina meriv dike meriv midafaa xwe dike û ev ê ku qisasiyet jê tê û gulamîşkirinê eva her pêncan. Belê. Tamam. Çima? Li'edemi damanil ewweleyni îmraet herbî û sebî herbî ewana damaniyeta wan tune ne çimkî darulherb e, di halê herbiyetê de ne. Tamam. Li'edemi damanil ewweleyni ve lil haceti ila def'i isneyni ba'dehuma ew her diyê piştî wan ku baxî û sahil in îhtiyaciyê van midafaa wan heye ber xwe ji wan midafaa bike. Tamam. Dewam bike. Ve li îstîqaqil qisasî fil exîrî. Belê. Ji xwe ev ê dawiyê misteheqê qisasiyetê ye kuştina wî da ku tabî ew jî meriv bi îtîfaqî wî dikuje, ew şerîkê warisê din jî misaede didin û li ba hakim jî hukm dike meriv jî wî jî. Belê zor. Yanî vana dewleta îslam lazim e, dewleta îslam Belê tiştî belê. Derbas bibe em hukmê şerîetê dixwîne zor. Ve ala kullî mineş-şurekâi fil-qetlî. Belê. Bê heva sîlah berî merivkî daye. Ji ser vana teba kefaretun fil asle kefaret heye. Çima lienne kullen minhum evan şureka qatil. Tev qatil in, her yek gerek kefaretkî bide. Yanî îro ebd û azakirin tune di me rojî girtin heye. Wesanî alel cemîî kefaretun, ser teva kefaret kiriye. Yanî deyê hebin ew her yekî şeş rojan rojî bike. Tamam. We ye kefaretê qetlê ke zîharîn we kefaretê zîharê ye, ey ke kefaretê kefaretî we kefaretê zîharê el muteqeddîmetî ku derbas bû fî babî babê zîharê de. Yanî tehrîrû reqebetîn ondan sonra siyamu sittîne yewmen lakîn la ît'ame fîha fîl asle. Taam tune. Kefaretê qetlî de taam tune. Yanî bibêje wan min ewî mêrî qetlî kiriye ez ê 60 feqîrî ît'am bikim wisa nabe. Ya du meh rojî ye şûn ev jî tune ne sadece ma du meh rojî. Belê. Başka tune. Ew du meh rojî jî gerek pey hebe. Belê. Lazim. Çima ixtisaran alel waridî fîha ê ku warid bûye di kefaretê qetlê de Xweda behsa ebdê kiriye û rojî. Behsa taamê tune. Belê. Ew jî warid tê de min î'taqi raqabetîn mumîne fe în lem yecid gotiye fesiyamû şehreynî mutetabi'eyn. Ew qas. Belê. Yanî Xwedê çi gotiye li ser gotina Xweda me bisekinin. Zêde pêş da em ebdê xwe nakin tişkî li serê qiyas nakin. Em ne pêş da û ne paş da nikarin herin. Wesanî ku çê ku fîl azare qaşçî fîha el ît'amu ke kefareti zîharî el waridî ku warid bûye ît'am fîha di kefaretê zîharê de. Ku çawa warid bûye femen lem yestetî fe ît'amu sittîne miskînen ve teqeddeme el kelamu ala zalike kelam ser viya derbas bû. Yanî tiştê ku em ê bêjin li viranê ka açiq nekî wî kefaretê qetilê de Îtam tune. Îtam tune. Tamam. Sadece itq heye ew jî tune ye îro. Sadece rojî heye ew bes. Erê. Ama ez olan însanekî yanî qatil be Qatil be kare rojî bigire. Rojîgirtin belkî hinkî nefsa wî terbiye bike. Lê belê warisê wî warisê wî ji ber va kolekî aza bikin dibe. Warisê wî ji ber va rojî bigirin. Qatilê nefsa xwe ye. Warisê wî ji ber va rojî bigirin çi qedir fayda wî dide? Ev ya faydayê zanî çi ye? Mesela viya zanî çi ye? Ha. Mesela viya Di qetlê de sê hiqûq hene. Ê. Yek jî heqê Xwedê ye. Tamam. Bînya Xwedê çêkiriye xeratê xerakirinê. Tamam. Ev ya tiştî hindik nine. Tamam. Dudu, heqê meyîtê ye, çû qebrê. Ê. Sisê heqê warisa ye. Tamam. Ev ya nika, ev kefaret ji ber kê heqê kê re ye? Dikeve dewsa heqê Xwedê. Ê heqê Xwedê gere vî merivî bikişîne a. Çima warisê wî bikişînin? Warisê wî yanî rojîgirtin, terbiyekirina ev ê ku rojî digire, ew tê terbiyekirin. Kekê binê Pêxember divê sallallahu aleyh ve sellem etqa reqebê dibê her edakî ji ber edayê wî ve dibe azakirina jê re. Ev rojî dikeve dewsa wê azakirinê. Wala tu ji min nizam naxwazî fehm bikî ya. Ez dizam ev tişkî din bê ma mesela însanekî sax e qatil e. Rabiye Musulmankî kuştiye, ev ya rojî bigire normal e ku xwe kuştiye. Însankî nefsa xwe kuştiye û ew ê warisê wî rabe ji ber va rojî bigirin. Ji bo çi? Enîşta. Ez jî dibêm kî warisê wî ji berê ve bila rojî bigirin ku ev ya nika merhemetekî ye, Ya Rabbî ev ya yanişikî kiriye, bi qarşî wê bêemriya te ku te kiriye, em jî vî du me rojî digirin ku tu wî ji agir bidî azakî, wî agir aza kî. Me. Tamam. Manayê ev e. Tu îro sed bike kelîmekî dibêjî. Îro tu mêrik dimire, tu tînî îsqata wî didî. Tu ne mecbûrî îsqata wî bidî. Îsqat ayrî ya. Kefaretê sondê ne deqekî. Nezrî wî hene. Seyda, îsqat weke ku tu kolekî ji ber ve azad bikî. Temam ew dikeve ber wî malî, malî ew yanî tu bidî ya ew bide eynî ye. Ema rojîgirtin farqlî tiştekî ya. Yanî mesela, mesela Xwedê Teala di kefareta de deqekî kefaretê de beyana rojiyê kiriye. Deqekî ez olam, deqekî. Însan kî bimre, însan kî bimre û rojiya, rojiya ferz lê deyn be, mim, bimre û deynê rojiyê di stî wî de mîne, deynê limêjê di stî wî de bimîne. Em ya meriv ji ber va kare limêj ke, ji ber va rojî bigire, yanî wî deynî wî bira here. Tu ji ber da rojî na, ji ber da kefaret tu didî. Ê a, a. Ama ê limêjê, ê limêjê di mezhebê Şafî de tune. Ha, binê. A çawa nabe tu ji ber wê rojiya wî ya deyn ve rojî bigirî? Ev rojiya wî ya kefaret jî ketiye stiyê wî, tu yê çawa ji ber ve rojî bigirî? Deyn deynê wî ye. Kekê sebir bike kelîmek ji te re bike. Tu dixwazî bik, dixwazî nek. Na na ez tişkî Bi me dixwazim. bibe deqekî. Bi me bibe piştî ku kitêb dibêje em pê înan dikin û em lê bikin û ew ê ji qiyametê de jî fayda wî înşallah hebe. Belê Îca tu tamam. ê xwe nakî neke ji me re Ez eleqedar. tişkî didivêm no wala tu ji min tamam ez tamam kerem bike. Dewam bike. Yanî em dibîn kî ev ya merhemetekî ye, Xwedê Teala vî awayî musamehe daye mutleqa we mutleqa ku madem ulema vî tiştî ku dibêjin di kitêbê xwe de dinivîsînin mutleqa ji wî meyîtê re fayda wî heye em ê bikin. Înanca me jî pê heye em ê bikin. Îbadetê Û ê bi bedenî ye destê me ma bibe em ê bêjin bikin bira. Tiştekî didem îbadetê bedenî îbadetê bedenî ku ew beden bike jê fayde dibîne ku yekî din ji ber va bike ez viya tê ma tamam ez vana kerem ke kerem ke. Wala fayde wexta ku tu ji bo Xweda dikî ji ber wî însanî ve tu umîda ku viya misilman e umîda ku Xwedê Teala wî efû bike ji vî cezayî bide xelaskirinê rehma Xwedê pir e ez însankî me ebdekî me ez pê merhemetê dikim înşallah Xwedê jî pê merhemetê. Em bi vê niyetê dikin, bi vê niyeta baş dikin. Ama efendim îbadet bedenî ye, îbadetê bedenî ji ber hevan nayê kirinê ye, nakim, nakî nake. Vê tişketî bi dorê te Ew dekirinê. ayrı ye no ez nakim ez bi qeyr dikim. Mele zor. Kerem ke zor. Ya Allah. Kitab-ı Da've Demmi vel Xesameti. Kitabe behsa gunê û behsa sonda. Tamam. Yanî di gundekî de merivkî tê kuştinê, di em bibêjin kê vî merivî kuşt? Wisa ye? Erê. Di vir de keskî belî va kuştiya tun şahid tune ne. Ê mecbûr e wê li van însanê ku di vî gundî de yaşamış bûne. Û keskî nake û neçiye, ew ê sondekî têkeve wan. Min. Dawakî wê çêbibe û sondekî têkeve wan. Min. Dibe kî yuşteretu kitabu da'we demi wel qesameti. Qesame bi fethil qafî we ye qesame çi ye? El eymanu. Sond e. Tuqsimu ala ewliyai demmi ame. Ew ya bi fethil qafî navê wan sondê ku tên sondxwarinê. Li ser xwediyê xûnê. Yani li ser ewliyayê demê, belê. Li ser xwediyê xûnê. Qalehul cewherî, belê. Qalehul cewherî, cewherî ew a got. Ve abbara anil qetlî bi demî. Dabû da'we demî, negotiye da'we qetlî. Halbukî da'we qetlî ye, ne da'we xwînê ye. Tam ne? Ye tabîr daye bi demî, tabîr daye ji ber qetlê ve bi demî, lî luzûmî lehu, çimkî luzûma qetlê lehu ji demê ye. Qetl çêbibe xwîn jî çêbibe. Galiba, exleba. Çimkî careye qetil heye û xwîn çênabe. Mesela benekî dike sîwî difetisîne. Ya destê xwe dike qirikê difetisîne di vida xwîn çêdibe? Çênabe. Divê kî galiba. Ve dawa bihî testetbi'u şehadete bihî el atiyete fil bab. Dawa bi demê tabi'ê şehadeta bi xwînê ye, el atiyetî ku ew şehadet jê were fil babê di bab de ye were. Yanî wexta ku şehadeyî çêbû ew ê gavê xwîn jî çêbû. Divê kî yeşteritu en yufassile ma yeddeîhi min amdin ew ve xeteîn ve înfîradin ve şirketin. Şert e. En yufassile, açık bike, mudde'il qetlî yê ku dawa qetlê dike, tefsîla ma yedde'îhî, tiştê ku dawa dike tefsîla yî dike, ew çi? Min emdîn, bi qesdî kuştiye, we xeteyîn, yanişî kuştiye, we şubî emdîn, we înfîradîn, tek filankes kuştiye, we şirketî, vî deh merî bi hev re kuştiye. Çima şert e tefsîla ma yedde'îhî, fe innel ehkame textelîfu bi îxtîlafî hâzîhî ehwalî. Îxtîlaf, hal degiş dibe, hukm degiş dibe bi îxtîlafa van halan. Yanî yek be xeta be, emd be, şibê emdê be, ne war e. Yek be gelek be, hal degiş dibe. Hukm jî degiş dibe. Hukmê yê diguhere, diguhere. Mele. Hukm jî degiş dibe. Mele. Fe în etleqe, ema bibêje wela vana qatil in, istefselehul qadî bîma dukîre, ew ê qadî teleba tefsîlê jê bike. Çima? Lîtasuhe bi tefsîlîhî, dibe ku sehî bibe bi tefsîla muddeîyê sehî bibe, ed-dawa dawa bibe sehî. Weqîle xîlekî gotiye, yu'rîdu anhu, ew ê qadî berê xwe jê biguhêze, çima? Liella yensibe ila telqînîn, liella yunsebe ila telqînîn, ji bo ku qadî neyê nisbet dayîn ku bal telqînê de, yanî ku wekî ku bi bîra wî xe rê nîşan bidê kê ne were ta çê nebe jî. Ew ê lê godarî yê ka çi dibêje. Ve fî rewdetî kasîya fî kelamil eîmmetî, kelamê eîmme de çi heye? Ma yuş'iru bi wucûbil îstifsalî. Qadî wacib e ku jê bêje ka bêje. Talaba tefsîlatiyê bike, belê. Dawa te yek e, yekî kuştiye, duduye kuştiye, qesdî ye, qetle qemden e, xeta ye ne ka bêje. Belê. Ve fîl ve qalel masrecî masrecî. Masercesî sega masercesî ne? Wala naqta inşallah. Belê ve qale el masercesî. El masercesî masercesî la yelzemul hakime en yusahhihe da'wahu. Ne lazim e hakimê tesîha dawa wî bike, dawa wî pê bide rast kirin. Wehada es-sehhu, ev ya daha sehîh e, ey fela yelzemuhu el-îstifsalu feyekûnu ewla. Wê gavê ev neîstifsalkirin daha baş e. Talaba tefsîlê cê neke, bira ew bibêje çi dibêje bira bibêje. Tamam. Ve tişkî dijî yişteritu en yufassile ve en yuayyine el muddaa aleyhî. Ê ku dawa lê tê kirinê tu wî teyîn bike bê aviya ye. Yanî te tey heva dî ber xwe nabe. Ka kîjan kîjanî kîjanî kiriye gerek tu wî mevî bellî bikî belê. Teyîn en yuayyine el muddaa aleyhî. Felew qale fî dawahû fî cemaatin hadirîne bibêje qetelehu eheduhum. Yekî ji vana kuştiye. Tamam. Feenkerû. Feenkerû ewan înkar kir. We talebe tehlîfe û wî jî talebe kir ku hakim re got bide sondê lem yehlîfhimul qadî fil asah. Çima? Yanî mesela bira bira belî bike ha. Bira bibe kî ye? Çima deyê heva bi hev re dide sondê? Divê yek ji Ey la tehlîfe, tehlîf tune, çima li îbhamil muddaa aleyh. Ha, belê nîne. Hema divê yek ji van e. Yek ji van e dibe? Çimkî muddaa aleyhî nebin. Mele. Ve sanî yehlîfuhum, asehe qarşî, ey yamurhum, qazî emrê wan dike bil helefîhim, bi sonda wan, Lîtewessulî îlâ îqrarî ehedihim, ji bo ku bigihîje bal îqrara yekî va, îqrara wî ya bilqetlî. Ve îstîfail heqqî ji bo heq jê bêşte. Ve la darara aleyhî fî yemînin sadiqatin sonda rast de ti zirar tune. Yanî ku sonda ku rast be bila sond bixwe. Bila xwe tişkî nabe. Sonda ku xor bixwe sond bixwe bila wan xwe tişkî nabe. Ve yecriyanî ev her du fî dawa ve yecriyanî ey yufessilu ma yeddeîhî ve yueyyinel muddea aleyhî evan her du ve yecriyanî. Tamam mı? Evan her du carî dibin çi de jî fî dawa gasbîn ve sirqetîn ve îtlafîn. Di dawa diziyê de, gasbê de, îtlafê de jî ev yufessile ma yeddeî aleyhî ve yueyyinel muddea aleyhî. Yanî ez ona, yanî ev tiştekî bo tiştekî am a. Yanî hakim ya sawcî ku ana ew qas soruştirma dikin, soruştirma û ew dikin, yanî îcab nake. Dêmekî hema çawa be olduğu gibi gere were ew kirin. Li gorî qewlekî îcabî tefsîlatê nake, li gorî qewlekî jî îcabî tefsîlatê dike. A. Ne wisa? Evana yufessile ve yueyyine. Erê. Ew xwe vana tefsîl û te'yîn ew ê bike yanî dawaciyê ev ya tefsîl bike. Ez zana ve yecriyanî ev her du qewl. Yanî qewlê tefsîlê qewlê edem tefsîlê a. Yana. Ve hîneyedîn bak yecriyanî fî dawa gasbîn ve sirqetîn ve îtlafîn ve nahî sebebu leyse li sahibil haqqî fî îxtiyar vel mubaşiru lehu yaqsudul kitmane feeşbehed dem. Zêde ev yecriyanî demîra yecriyanî acaba kê ve? Ez dibim kî tefsîl û te'yîn. Tu dawa xespê bikî. Ê tefsîl û te'yîn yek e. Te xesp kiriye ve ya diziye ve ya îtlaf kiriye. Yufessilu ma yeddeîhi û ve yueyyinul muddea aleyh. Ê tefsîl û te'yîn ne yek e ana? Çawa? Tefsîl û te'yîn ne yek e? Na. Tefsîl bak ve yufessile ma yeddeîhi min amdîn, xeteîn, înfîradîn, şirketîn ewa. Tefsîl ev e. Te'yîna muddea aleyhî ku te kiriye, Elî kiriye, Welî kiriye, Ehmed kiriye. Seyda, ev her du wecih di dawa xespê de we di dawa diziyê de û di dawa telefê telefkirinê jî carî dibin. Ev her du wecih. Ev her du wecih. Yanî her du wecih, yanî wecihê tefsîlê û edem tefsîlê a. Lewkê binê re ca deqekî. Em li ewkê binêrin. Li Umeyre wan binêrin. Yani em behsa yani behsa tiştekî yani em dikin ew ê qadî tefsîlatê bixwaze ya nexwaze. A ev en önemlî ji qoniya me ev e ji xwe ha. Ew ê tefsîlatê bixwaze ya nexwaze. Dibe ve yecriyanî. Men. Di vir da du qewl hene. Ha. Dengê tê te. Erê. Dibe kî felew qale qetelehu ehaduhum la yehlifuhum la yuhellifuhum el-qadi fil asah. Ê. Tehlifa qadî ji wan tune. Tamam. Ve yecriyanî fil ama esaha qarşî tehlîf heye. E tamam. Ve yecriyanî ev helefe la yuhellifu bi dawa ğaşşin ve sirqetin ve îsraf. Xwedê ji te razî be. Te bîna min derxista. Belê, tamam. Ev ya ve yecriyanî ey sahîhu ve muqabiluhu bi dawa nahwi ğasbin ve sirqetin ve îtlafin ve gayrihi. Tamam. Çê bû? Ê wisa ye şo. Belê. Ev ya îbarê ew ê ha. Ê çi ye? Ev ê nîhayetê ye. Ha. Ez ji xwe diqe dana em yanî ew ê qadî qadî wan bide sondê qadî yanî îstîfsarê îstîfsarê bixwaze nexwaze a ev a her du qewl ew in. Qewlê esah digoyê bixwaze qewlê xeyrê esah digo na ama ê wisa hereket dike. Belê. Wel asa qewlê asa ev bû. La yuhellifuhum el-qadî. Baş xwe dibêje a belê. Ve yecriyani fi da'wa ghasbin ve siqin ve îtlafin ala ehadi hadireyn. Li ser yek ji hadira ew ê wan wan bide sondê nede. Bi xilafê da'wa el kardî wel bê ew ayrî ha. Belê. Yecriyanî fi da'wa ghasbin ve siqatin ve îtlafin ala ehadin ala ehadi hadirîne. Tamam. Bi xilafê da'wa دعوى القرض والبيع وسائر المعاملات لأنها أوانا تنتشئ تنشأ چێدبن باختيار المتعاقدين. Yani. وشأنها شأن ظنا أن يضبط كل منهما بصاحبه. Her du jî tê dabtkirinê bi xwediyê xwe. Çawa yanî? Ev ê bey'ê, qerdê, te deyn daye nedaye, firotiye nefirotiye. Ev ya nika di navêna tev yekî de çêdibe, ya nika de sond heye ema ev qetil sa nîne. Qetil, sirxet, dizî di navêna tev xelqê de nîne. Yani di wan de sond îcab nake ji xwe di qerd û bey'ê. Kî yani? He? Sond îcab dike çima? Bi xilafî ez wina binê. Ve yecriyanî ev her du qewl carî dibin. Ama bi xilafî dewa el qerdî wel bey'î wesaîl muamele lienna tenşe'u bi ixtiyar muteaqidîne ê tê de te ev her du qewl Ve şe'nu en yadbate kullun minhuma sahibehu her kesî xwediyê xwe dabt bike. Ê bellî ye in îcabî sondê nake wa tu gere tu îbdî sondê a viya ye ev ê ku deynê min ye ji xwe ji wî pê ve tune. Tu yekî ew yek e. Qey miho qey hindik hevdu tine sondê bi sondê jî hev dixetin malan wî. Erê yanî ew ew van her du qewla di vana de carî nabin a. Yanî sond û ne sond. Dawekî hebû me kirina ki me pê nikarû me dest. Belê zan. Ve înema tusme'u dawa min mukellefîn ey balixîn aqilîn multezimîn. Yani multezimê ehkamê şer'î be. Kes zimî bi xilafil herbî heqê herbiyê de ew ya nake. Belê. Îca tusme'u dawa min mukellefin ala mislihi. Belê. Serî ey ew jî mukellefin multezim. Ve mînu ji mukellefê multezimê ye fî şiqeyn çi muddaî çi mudda aleyhî mehcûrîn bi sefehîn ew felesîn. Belê. Çawa yanî? Ew jî dikeve berê. Fehm nekim ya zan. Ev ya mesela malî nîne, mesela xûnê ye, kuştin. Çawa yanî? Ve mînu fî şiqeynî mehcûrîn bi sefehîn ew felesîn. Çawa yanî? Mesela me got ve înema tusme'u dawa min mukellefîn. Tamam. Mesela ê ku mehcûrê bi sefe ye we ya mehcûrê bi felesê ye. Ew ya di malî de kare teserûfatê bike? Na. Na. Ê ema di vê meselê de teserûfatê wî dawa wî jî heye, kare dawê jî bike û dawa jî lê tê kirin. Ev ya dawa qetlê ye. Belê. Qulaxlix nebe, qulaxlix nebe. Belê. Welew iddaa ala şexsin Men. infiradehu bil qetl. Û te tenê vî merivî kuştiye. Summe îdda ala axira eşşirke te yê dijî re jî got tu jî hevalê wî. Ya got ewil înfîrad e ya got te wî kuştiye. Lem tusme'î saniyetû. Dawa didiya nayê qebûl. Tabi. Li'enne l'ûlâ tekzîbuha. Belê, dawa ewil kir, ev ya tekzîba a diya dike, belê. A diya. Belê. Wela yumkinu. Na na, wela yumekkinu. Wela yumekkenu min el-awdeti ila el-ûlâ. İmkana wê nîne. Wela yumekkenu. Wela yumekkenu min el-awdi ila el-ûlâ li'enne saniyete tekzîb. Welew. Ê bu çi bu çi yanî ew ê enî sera ewil bi ser sera diya bi ser. Welew îddaa ala şexsin înfiradehu bi qetlin. Tamam. Summe îddaa ala axera eşşirkete ewil înfirade lem tusme'i saniye. Çima? Li'enne el-ula a ula tukezzîbuha. Tamam. Tekzîba a didiya dike. Tamam. Wela yumekkenu minel ewdî. Minel ewdî ya anil ewdî. Na na minel ewdî. Wela yumekkenu minel ewdî ilel ûlâ. Belê. Nikare ji a ûlâ vegere. Belê. Çima? Lienne thaniyete tukezîbuha. Belê. A didiya tekzîba wê dike. Belê. Ew îddaa emden. We wesefehu bi geyrî bi geyrî emdîtî lem yebtul aslu da'wa fil azhar. Şewa zoran. Îddia emden ku te qesdî kuştiye. Tamam. Yanî te çawa îca kuştiye? Yanî şeklê kuştinê got kî wesfê wî kir bî xeyrî bi xeyrî emdî. Got te berî Yanî mesela ku li şûna li şûna ku ewa bibêje, bije te demança xwe ya kêra xwe ya xwe li çikê wî xiştiye wiha kiriye, mînakî tiştekî wisa dibêje ku ji emdîtiyê derdixe. Tamam, tamam. Eger wesehu bi xeyrî lem yebtul esle dawa, yebtul eslu dawa betal nabe fil esle. Çima? Liennehu qed yazunnu ma leyse bi emdin emden. Ha, tamam, rast. Ve yeteemmedu wesfehu, qesdî wesfa wî dike yanlış dike. Mele. Ve sanî yebtulu, çima? Lienne fi da'vel emdî î'tirafen bi beraetil aqileti. Wexta ku bê te xesilî kuştiye yanî ku wê gavê xûn di siyê ki de ye di siyê ku dike. Aqîle jê bêriye. Ê ku wesf bike bi şibê emdê we ya bi xeteyê aqîlê dixêke. Ji ber viya ez sî û der tên betal dibe. Qewlê qewlê diya wisa diya. Emdîtî betal dibe, dawa betal dibe. Li gorî vê qewlê. Ve tesbutul qasametu fil qetlî bi mehellî lewthîn. Sabit dibe son, sonda di qetlî de di ciyê elamet. We we ey lewsû qerînetun li sidqîl muddeî. Elamet qerîna ku muddeî rast bêje. Çawa? Ew elamet, Bi en wucida qetîlun fî mehelletîn ew qeryetîn segîretîn li edayî ji edayê muddeî. Edayê qetîlî. Yanî li cîkî ya mehellekî ya gundekî ku ew gund mesela neyarî wî ne ew jî wa li wê de hatiye kuştinê eger dawe bike tabî dawa wî qebûl dibe. Ya ew teferreqe anhu cem'un. Yanî li wê derê qewxekî hebû, toplum ayrıldu, nêrdi guhaylo wa li wê de yekî kuştiye, yê demek vana jî kuştine. Welew lem yekûnû e'dâehu. Welew lem yekûnû e'dâehu, welew ne neyarî wî bin ji wext top bûbûn û qewxe hebû û vananêka dît ku bela bû ku wa hetî li wê derê heye ev wexta. Mele. Ve fî rewdetî ke asliha wesfu mehelletin bi munfasiletin an beledin kebîr. Mele. Yanî cîkê ku ji cî bajarê mezin ayrî ye yanî musteqilê bi serê xwe. Wesfu mehelletin bi munfasiletin an beledin kebîr. Çawa yanî? Yanî ew ciyê ku tu wisa dawa lê dikî. Mesela gundekî ye veya mahellekî ye ne ku bajarkî mezin e. Bajarê mezin de her kes şeher derê. Karî dawetê li kê bikî? E. Yanî gere mehellekî be ku vanê ku tu li wan dawet dikî yanî ew minfasilê bi wî cîyî bin. Ne wisa? He yanî ehlê wî cî bin. Mesela ne cîkî ku her kes diçe û tê û filan bêvan dike wekî bajar wisa nîn bajarê mezin. Ne wisa? He. Welew teqabele sinfanî liqîtalîn, ketine qarşî hev du sinf, we iqtetelû û herbû li hev xistin, we în keşefû an qetîlîn mîn ehedî sefeynî, yekî kuştî ji her du ciya yek di alîkî de peyekî kuştî derket, fe în îlteheme qîtalun beynehuma, eger qîtal tev ketine nava hev, Ew wesele sîlahu ehedîma il axerî, ew e, sîlahê diya digîje wî, ê wî digîje wî, kema fi rewde wasiya, felewsun fi heqî sefil axerî, di heqê sefa ê dika diya helal. Erê îndî vê vî ew kî yanî vî hatiye kuştin ji teref evê qarşî de hatiye kuştin a. We illa ey we in lem yemtehîl qîtalu wela wesele sîlahun, sîlah ji vê sefê negihîştiye wê sefê. Ev ya felewsun fî heqî sefîhî, ev ya elametê ku hevalî wî kuşt. Ha. Ez wina. El qetîl. Boşatê diçin ser Hezroyê, îca hê li hev nexistine, yek tê kuştinê. Yek tê kuştinê, divê osê tê serê, divê ca binêre ji ku de gule lê ketiye. Dinêrin ku ji kêlekê de lê ketiye. Endî divê wî navê çima me ev kuştiye. Ev gula me ji pêş re li me neketiye, ji para de li me, kêlekê de li me ketiye. Îca ku eger sîlahê her du qarş terefa negihîjin hev û li nava hev neqelîk bibin û vîya hatibe kuştin, demek ji teref tayîfa xwe de hatiye kuştin. Ha xweş e. Belê. Ve şehadetul edlî el wahidî, şadeya edlekî yek, tek merd. Bi en şehîde enne zeyden qetele filanen, ev ya lewr. Ev ya elametek. Ha, ne wisa? Yek şadeyê de. Tek şahide. Belê. Ve şehadetu. Ve keza, ve keza ebîdun ew nîsaun. Ve keza ebîdun ew nîsaun, yanî gelek kole ve ya pîrek, ey şehadetuhum lew. Ew jî elamet e, belê. Ew jî elamet e. Belê. Qîle yuşteretu teferruqu. Belê. Ayrî ayrî bin yanî. Çima li îhtîmalî tewatî haletel îctîmaî. Yanî wexta ku top bibin belkî anlaşme kirin. Ha, gere evan pîrek û ebdê ku şadeyê din gere ayrî ayrî bin. Ayrî ayrî. Wa hada eşheru ya daha meşhûr e wa muqabîluhu eqwa. Ha. Ku bi hev re bin û tişkî bibêjin daha quweta wî zêde ye. He. Me. Qâlehu r-Râfi'î ve iqtasara fi'r-rawdati al'et-ta'bîri bil-asah bedelel-eqwa. Belê. Seyda bes e dixwazî. Îro bes e. Esaba ku Îca ve qewlu feseqetîn ve sibyanîn ve kufarîn lewsûn fîl asih ev yê tişkî din. Em ê dewam bikin. Belê zû. Esabekumullahu xeyren kesîra.